Navê min Neda ye, ez xelkê Efrînê me. Nêzîkî heşt sal ez li Elmanya me. Wextê zatim min îdaret emel min temam kir. Min Camiya Elmanya xelas kir. Bi vira jî min hez kir mecalê tib temam kim, tê de bixwînim. Ji ber ez medîsîn pir hez dikim û ez çend sal tê de min xwend. Nêzîkî sê sal min xelas kir. Salê çarê min got ez birêk çêkim ji xwe re. Ji ber şixulê me pir bî. Min birêk ji xwendinê xwe kir medîsîn. Bes hem ez ê rojekê were û ez ê vegerim bikemlînim ser bikim. Niha jî ez eqaret li der dikirim li Elmanya. Ez dikirim çê dikim, hazir dikim. Duvre jî ez yan difroşim yan jî bi kirê didim. Ev tişta min pir hez kir bikim. Pîşê min pir fere bî mesele. Duvre jî min got ez ê derve Elmanya jî bikim. Wek meseleyên niha li eqretê min li Îmarat jî heye li Dubay û cinê din jî. Eqret û pêvo de ez medîsîn pir hez dikim. Ji ber wê ez ê beauty center jî vekim nêzîk de. Ez hazir dikim emolin me hene çêdikin. Ecîzê min gîwa sondiye. Nêzîk de jî ew ne jî pêgirîn bi derê Elmanya. Û ez ê vê senterî ê tecmîl jî vekim. Û înşallah wekî dibên ev jî xitwekî ecer çî mecelê tib do ez ê dest pê bikim. Ez dixwazim karî xwe teban feretir jî bikim. Yanî ez bibim Kurdistanê Erbîl Silêmaniyê û derno. Ne bes li Elmanya bimînê û li dewletet Erebî wek Dubey û derno. Niha min nêzîk de ez ê bisefrim Kurdistanê û hinek henin bi bona deyn kirî. Ew ne jî biznes mecalê gendiyo ê eqarat û ez ê bon re jî biaxivim em kê çi objektî nû çêkin ji bo em xaniya avokirin bikin û em ewna jî birêxînin. Nîşanê min jî xwendinê de medîsîn e. Ez dixwazim ew jî xilas bikim. Ez ê her du xwendinê xwe bi hev diva girêdim, medîsîn û business management û ez ê zincîrê xestexanê lêkim. Ez bi hêviyê min yekem xestexane li Kurdistanê bê.